Ku di avê de bijîm, lê ku deynê min yekî be û dirêjke nedî min. Ev ji mafê min e ku ez şer bikim, bitengijim, lê heger ku dayikek bim lawekî winda bikim, ev ji mafê min e ku bigirîm li ser biponijim, lê ku zarokî biçûk bim hîn di dergûşê de bim, ev ji mafê min e ku pêsîrê dayika xwe mijim. Lê heger hibr û duwê tim ez di xamakê de bim, ev ji mafê min e her çaxê li ser pel birijim. Lê heger ku ez sitêr bim çi gela wêj û qurix, ev ji mafê min e ku şevên payîzî biqurijim. Lê heger ku rexsevan bim ez bi govend û sema, ev ji mafê min e ku ez bi defê re bihejim. Lê heger ku me şagirtek û biçime xwendegeh, ev ji mafê min e çaxê serketin bigurnijim. Lê heger ku me cotkarî di nava zeviyê, ev ji mafê min e ku li xaka xwe ez bilepijim. Lê heger ku ez ne mobim çav li rûyê zîn bikim, ev ji mafê min e ku bi arê evînê biqijim. Lê heger kurd im bi rastî ez li vê jîna teres, çima ne ji mafê min e ku ji bo welat xwe bikujim. Çimkî heyanî ku sax im ez bi wî naşa nebûm, belkî ez bimirim di axa wî de têr vegijgijim. Lê ku ez milet firoş min ya ji noker û xiniz tûtinek selq bixî pozim napişkim nabihîjim. Lîl.